Bi tilîkên xwe yên biçûk ala niştîmanê xwe dinexşîne. Aya beşdarî Roja Kultûrî Kurdî dibe. Armanca zarokeke Kurd e ji malbatekê fêrî hezkirina niştîman û alê bûye. Diya min vêrî dişuxilî, zanî rûnak de dişuxilî, bewlos hatime vêrî û min hakê Kurdistanê lewnandiya, sor, spî û kesk û zer. Ji ber ku ez Kurdistanê hatime û xweşek yek kayî bibêjî tiştê berê yek disa werê bîra yekî. Roja Kultûrê Kurdî di çarçoveya projeya sosyalê ya bajarê Boximê bi navê Dîdarê Gelan birêve diçe. Di vê ahengê de jî dîsa gelek gelek tişt ji bo zaroka jî hene, ji bo malbatan jî hene. Malbatê Kurd li vê derê hevdû nas bikin, têkiliyê wan bi hev re xwarin me xwarina a folklorî a şe'bî wek dibêjin me daniye. Ev xanima Elman weke piştgir û beşdar e di vê çalakiyê de. Dibêje rewş gelek balkêş û xweş e. Hier gibt es sehr viele Sachen zu entdecken. Ez gelek tiştên balkêş dibînim. Komeleya Ronak ya Kurdî hewl dan ku kultura Kurdî bi rengekî ciwan û rêkûpêk nîşan bidin. Di heman demê de jî karên wan serkeftî ye. Ew çê bû. Xweşik e wele? Bi taybetî li vê derê em diha bi hevdû re em xerc çêdikin. Ji bo zaroka kêfxweş bikin bazinga çêdikin, gerdana çêdikin wana re. Û bi taybetî min dixwest ez fistanê kurmancî xwe bikim ji bo em kulturê xwe bêlê bikin ji xelkê re. Muzîk, wênekêşan û xwarinên kurdewarî li gel beşdariya malbatan û zaroyan bi xemla cilûbergên kurdî ji berhemên vê projeyê bûn. Perlemantarê Kurd ê Elman ev roj li wan pîroz kir û ciyê baweriya şaredariya Bochumê bûn. Ka Mihemed Emîn Kurdistan 24, Bochum, Elmanya.